Belê bînerên hêja em niha jî diçin Bakurrojhilatê Sûriyê û bi taybetî Qamişloyê Yekîneyên Parastina Jinê YPJ di çarçoweya proseya entegrasyonê de û ji bo çarenûsa YPJ bi Wezareta Navxweyî ya Hikûmeta Demkiyê re civiya. Wê di daxuyaniyekê de îro tekezî li ser egerên entegrasyonê wekû hêzeke taybet û rêxistî di nava Wezareta Navxweyî de kir. Ji bo agahiyên bêhtir niha peyamnêrê me li Qamişlo Îvan Hesîb bi me re ye. Dema te baş Îvan, YPJ di vê qonaxê de bêhtir çi dixwaze? Belê dema we baş be û dema te temaşevanên Dengê Amerîka. YPJ di daxuyaniyeke fermî de ragihand ku ew li gel Wezareta Hundirîn ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê civiya ji xwe wê daxuyanî kirin ku di vî civînê de di vê civînê de li ser aramî û ewlehiya Sûriyê her wiha hevrêzî û alîkariya di navbera her du aliyan de bi berfirehî danûstendin kirin. Ji xwe Tiştê herî sereke di vê hevdîtinê de ew bû pêşeroja YPJ bû û egerên ku YPJ bi taybetmendî her wiha bi rengekî rêxistinî di bunyeya em bêjin Wezareta Hundirîn ya Sûriyê cihê xwe bigire, YPJ jî ev hevdîtin bi erênî nirxand. Ji xwe wek ku tê zanîn ku hikûmeta demkî jî destpêkê de mijara YPJ navbera wê û Hêzên Sûriya Demokrat mijarek sereke nakok bû di navbera her du aliyan ku hikûmeta demkî herdem tekez dikir ku ew rê nade YPJ ku tevlî artêşa Sûriyê bibe ji ber ku ew dibîne ku artêşa Sûriyê hewcedarî wê bi hebûna jinan di nav refên wê de tune ye tenê di nav Hêzên ewlehiya hundirîn de ew dikarin cihê xwe bigirin. Daxuyaniya YPJ'ê jî vê yekê tekez dike ku ew ê di pêşerojê de di nav Wezareta Hundirîn de cihê xwe bigire. Li gorî çavkaniyek di nav nêzîkî HSD'ê jî ji me re daxuyanî kirin ku tê pêşbînîkirin ku 1500 endamên YPJ'ê li parêzgeha Hesekê û Kobanê Dê wê tevlî Wezareta Hundirîn ya Sûriyê bibin. Baş e Îvan, hikûmetî katî Demîşq دەیەوێ چۆن یەپەژە با بڵێین تێکەڵی ئەو پێکهاتەیە بکا؟ بە چی شێوەیەک؟ بەڵێ. شخوا حکوومەت یعنی di çarçoveya rêkeftina wê bi HSD re ew ê tekezî li ser vê yekê kiribû ku ew rê nade ku em bêjin HSD jî û yan jî YPJ jî û yan jî çi hêzek ewlehî ku bi taybetmendî em bêjin taybetmendiyek û bi navekî taybet tevlî hêzên wê bibe lê ew herdem li ser vê yekê tekez dike ku endamên van hêzan Ew wê bi rengekî tekane yanî tevlî em bêjin dezgehên ewlehî û yên leşkerî yên hikûmeta demkî bibin. Baş e Îvan, ev roja sêyem e ku behsa radestkirina postekê bo Mezlûm Ebdî bibe, ew jî rawêjkarê serokatiya Sûriyeyê ye. Lê heta niha ti mersûmên serokatiyê bi fermî derneketine. Sedema vê yekê çi ye? Çi agahî li cem te hene? Berê ji xwe berî yek demjimêran tenê me ev pirsaya ji berpirsekî hikûmeta demkî ya Sûriyeyê kir û wî bi rengekî taybet ji dengê Amerîkayê re daxuyanî kirin ku niha hin em bêjin gavin henin di warê amadekariyên îdarî û her wiha yasayî tên kirin û li gorî ku wî ji me re daxuyanî kirin. Tê eger e ku di hefteya bê de bi rengekî fermî birêz Mazlûm Ebdî û her wiha xanim Îlham Ehmed dê postên xwe bi rengekî fermî di nav hikûmeta demkî de bigirin. Ew jî ku birêz Mazlûm wê bibe şêwermendê seroketiya Sûriyê û her wiha birêz em bêjin xanim Îlham Ehmed wê di perlemantoya Sûriyê de kursiyekê bi dest xîne û bibe endamê perlemantoyê. بەڵێ ئیڤان حەسیب پەیامنێرمان لە ڕۆژئاوا سپاس بۆ زانیاریەکانت. سپاس.